Dîsa di Zanîngeha Rojava de komxebatek bi navê Vejîna Zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hat lidarxistin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî peyamek bi dîmen şand ewê komxebatê. Ebdî 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî li her kesî pîroz kir û got ku dibe wan di mijarên leşkerî û îdarî de nermbûn nîşan dabe. Behsa hevdîtinên li gel Şamê dike. Lê belê piştrast dike ku ji bo meseleya ziman û çanda kurdî ew ê qet nermbûnê nîşan nedin. Ebdî piştrast kir ku wê li hêlekê xebatên xwe bi Şamê re bidomînin lê divê bi rengekî serbixwe xebatên çand û zimanê kurdî zêdetir bibin. Mezlûm Ebdî bang li zimannas û rewşenbîrên kurd kir ku xebata xwe ya ji bo ziman zêde û xurt bikin. Ev rojê roja 15 Gulanê roja zimanê kurdî li tevayî gelê me û xebatkar û kedkarên ku ji bo zimanê kurdî, çanda kurdî kar dikin li wana pîroz dikin. Helbete eva tiştekî girîng e lê belê tiştê ku em ji gelê me dixwazin ku her tim ne tenê ev roj 24 saet û her tim pêwîst e Mijara tekoşîna ji bona zimanê kurdî, parastina zimanê kurdî, pêşxistina wê, sazîbûna wê her tim di rojevê wan de be. Hîro yek ji mijarên herî esasî yê ku em berê eleqedar û em dixwazin bi şêwazekî tenduristî, bê kêmasî, mafdar were meşandin ev mijar e. Belkî di gelek cihê dîtir de, belkî di gelek mijarên dîtir de, mijarên eskerî de, mijarên îdarî de, Em hinekî nermayê re ber bikin ji bona ku va tifaqa bi ser keve. Lê helbet di va mijarên ku bi zimanê kurdî re eleqedar, bi saziyên me ê çanda kurdî re eleqedar û di serî de mijarê fêrkirinê zarokên kurd ji bo zimanê kurdî ê di vê va hêlan de em ê tevşînekî mezin bidin meşandin û em ê ti caran nermayê re ber nekin. Di serî de va meseleyên ê Zimanê kurdî di dibistanan de ji wê tevşînek natiye kirin. Ez bawer dikim yanî de pêşketinek heye lê belê hîn mijarên ku em tê de hevdîtina çê dikin û dixwazin bi serî bikin heye. Wê di va hî sal û salê tê dîsa ê careke din zimanê kurdî dîsa minhacên ê xwendinê Wê werin dewamkirin û ji terefî dewleta Sûriyê de bi şêwazek fermî werin qebûlkirin. Dîsa heta niha bi zimanê kurdî di va salên guhurtî de hemî karên ku hatine kirin, diplomeyên ku hatine standin ewana jî li gorî ku me îtîfaq kirî gerek werin qebûlkirin. Gavên ê girîng. Hatine avêtin û va di mehê pêşê me de jî encamekê were girtin û ji bo vê xebatê xebat tê meşandin. Dîsa di munasebeta vê rojê de ez dixwazim tekez bikim ku êdî tevkişîna me ji bona zimanê kurdî, ji bo çanda kurdî dikeve pêvajoyekî nû. Harekî de em ê xebatê xwe ê çandê, çanda kurdî, zimanê kurdî em ê di nav dewleta Sûrî de bidin meşandin. Û harekî din jî dîsa bi derfetên xwe bi şêwazekî ser bi xwe gelê Kurd, saziyên gelê Kurd wê di nav zemînên xwe de xebatek vî rengî xurt bidin meşandin. Zimannasên ê Kurd, mamostan, rewşenbîran ji wan dixwazim ku ewana jî li vê erka xwe rabin, tevlibûnekî xurt li va merhele de jî çêbikin wekî çawa heta na xebata.